Bi grafîk em ê behsa van êrişên îro yên Tirkiyê bikin. Cihên ku hatine bombebarankirin yanî cihên ku dronên Tirkiyê bombebaran kirine hema bêjin ji Kobanê dest pê kiribûn yanî ji başûr û rojhilatê Kobanê dest pê kiribûn hetanî Hesekê û Amûdê hatibûn. Êriş li ku derê çêbûn? Li ser nexşeyê bibînin. Êriş li Til Hebeş çêbûye. Til Hebeş li ku derê? Til Hebeş li Amûdê ye. Li wê derê şeş endamên Asayîşa Rêveberiya Xweser canê xwe ji dest dane, du kesên din jî birîndar bûne. Ev li gorî daxuyaniya Asayîşa Rêveberiya Xweser e. Li rojhilatê wî gundî jî yanî li rojhilatê Til Hebeş jî Wêstgeha Kehrebê hatiye bombebaran kirin û li Tewîla, Tewîla girêdayî Til Temir e, li Til Bêder, me behsa Til Bêder kir ji we re berî niha ku droneke Tirkiyê li wê derê ji aliyê hêzên Amerîkî ve hatibû xistin, ew dever jî ji aliyê Tirkiyê ve hatibû bombebaran kirin. Wêstgeheke din jî hatiye bombebaran kirin, ew jî wêstgeha Himmê ye, wêstgeha Himmê jî Hemme. Wêstgeha Hemme li wêstgeha Hemme jî ku girêdayî Hesekê, li bakurê Hesekê, li wê derê çar welatî di encama bombebarana Tirkî de birîndar bûne. Kampa Serêkanî me niha ji we re behs kir, hatiye bombebaran kirin lê baş bû tu ziyanên Ma canî çênebûne, ziyanên madî çêbûne, tirseke mezin ketiye dilê xelkê, ketiye nava xelkê kampa Serêkanî ku nêzîkî 16,000 koçberên Serêkanî lê dimînin. Cihekî din jî hatiye bombebaran kirin, ew jî bendava Rojava ye. Her wiha min got bajarê Qamîşlo hate bombebaran kirin. Wêstgeha Kehrebê li ser riya Hîzam li derdora Qamîşlo hatiye bombebaran kirin. Yanî ew wêstgehên ku hatine bombebaran kirin êdî kehrebe ji wan deran nayê. Cihekî din jî rastî bombebarana balafirê yan jî dronên Tirkiyê hatiye Girdahol e. Girdahol jî li devera Tirbe Spiyê û El Qosê jî hatiye bombebaran kirin, ew jî girêdayî Çil Axa ye. Çil Axa jî navçeyeke ser bi Dêrika Hemkova ye. Wekî din ku derê hatiye bombebarankirin, vê derê hûn dibînin Xerab Eşkê hatiye bombebarankirin. Xerab Eşkê li rojhilat û başûrê Kobanê ye. Xerab Eşkê belkî tê bîra we bargeheke mezin ya hêzên Amerîkî li wê derê bû. Piştre jî DAIŞ ket wê derê. Piştre careke din DAIŞ ku hate derxistin Amerîkî li wê derê hatine bicîkirin. Xerab Eşkê gelek caran rastî êrişan hatiye girêdayî Kobanê ye. Ji xeynî Xerab Eşkê yanî li wê derê li Xerab Eşkê di encama bombebaranê de du welatiyan canê xwe ji dest dane. Çelebê jî hatiye bombebarankirin. Çelebê jî nahiyeyeke ser bi Kobanê ve ye. Ev deverên ku hûn dibînin me bi nexşe bi grafîk ji we re amade kiriye. Serê vê sibê zû Tirkiye bi 15 dronan ev cihên ku li ser nexşeyê diyar in Bombebaran kirin, di encamê de heşt kesan canê xwe ji dest dane, gelek kesên din jî birîndar bûne.